Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja bernamak nû ya eşîrê me em bi mêvanî cûda li herêmek cûda em îro dîsa li pêşberî we ne. Em li Kurdistana Başûr li parêzgeha Mûsilê li gundê Mînarê û Tiledes em îro li pêşberî we ne. Di dilê me dê ku li her çar perçê Kurdistan bi serok û pêşkêş û rewşenbîrê gelê Kurd re em vê bernameyê pêşkêşî we bikin. Îro jî qismet bû em li Mûsil li gundê Mînarê û Tiledes in. Mêvanê me dîsa Mam Salih Yunus bavê Yarif di herêmê de bi wê tê navdank, bi wê tê naskirin. Bavê Yarif Mamo Salih Yunus em dîsa li mêvanê wî ne, ew jî mêvanê bernama me yî. Bi rastî di tûrikê Mamê Salih de gelek tişt hene wekî we bernama yekemîn jî temaşe kir. Hem dîroka gelê Kurd, eşîr û eşayîrê Kurda, dîroka Îslamê yanî dîroknas e Mam Yunus me jî xwest em ji wê agahiyê wî îstîfade bikin û pêşkêşî we bikin wan agahiya. Di bernama xwe yê îro de nexasim em dixwazin Mamê Salih ji me re behsa eşîrê Kurda bi sedem ku ew li Kurdistana Başûr dijîne em dixwazin di Kurdistana Başûr ya Iraqê de behsa eşîrê Kurdistana Başûr bike. Paşê heger dem bimîne înşallah em ê behsa eşîrê perçê Kurdistanê yê dî jî bikin. Mamê Salih hûn bi xêr hatine bernama me. Xwedê xêrê bi te gelekî bi xêr hatin û ser serê min û ser çavê min. Çavê we neyêşê Xwedê ji we razî bê. Ez dixwazim di vê bernamê de ewil hûn xwe bidin naskirin. Çunkî temaşevan wê ji min bipirsin bi sedem ku pêşkêşê pêşkêşvan ez im yê bernamê wê bipirsin wê bê Mamê Salih ew nav û paşnavî wî te pêşkêşî me kir bes kî yê ji ku yê yanî hebkî ez dixwazim çend deqa hûn behsa xwe bikin paşê înşallah eşîrê yê Kurdistana Iraq em ê li ser biaxivin kerem bikin. Ser çavê min û ser serê min. Ez ji eşîra Kîkan im. Eşîra Kîkan eşîrek Kurda ye ji mêj ve ye. Berî pêxemberê ye. Silavit Xwedê lê bin. Berî pêxemberê ye ez karim bêjim te yimkin 500 salî ye. Hege ne bitir be. Yani berî tarîxa İslamê. Berî tarîxa İslamê ye. Çawa yani wekî min got te wextê eqwamid arî hatin vî alî de eqwamid berî Îse pêxember 1500 salî û bi 2000 sala û bi 3000 sala da me got lolobîne û kaldîne û mîdînê û gotînê û sobartînê û nayrînê û kaşînê û heta dûmayîka wan evane eşîretid arî gelek şimê ji vebûn. Bes di zemanê pêxember û vir de û yimkin wextekî ne gelek dirêj berî pêxember eşîretid Kurda Da ê muerrixê erebî. Tu zanî yanî Kurda wextê dewleta wan hedimî tarîxa wan sê rib'ê wê wenda bû. Kesekî nenivîsand. Heta Kurdê mutheqef yê da ilim hebû gişaş ereba nivîsand. Ili Şerefxanê Bedlîsî hat vê taliyê berî 420 saleke yanî tarîxa Kurdî wenda bû. Ha û eşîretit Kurda eşîretit Kurda niha wê bê eşîra fulan eşîra fulanî eşîra fulanî lawê kê ye lawê kê ye. Dûmayîka wî vedigerre ku ev yeka tune ye. Yanî bingehek wan tune ye. Tune ye. Eşîra Kîkan e, eşîra Mîran e, eşîra Dostikiya ye, eşîra Mizûriya ye, eşîra Nêrweya ye, eşîra Berwariya ye, Sindî ye, Gulî ye, Xoşnaw e, Balek e û Milan e û hema bêj û bêj e. Hema bes navê eşîrê ye. Ema evana lawit kê ne? Mercea wan çi ye? Fe ev ha ev yeka tune ye. Bes Mesûdî Elî kurê Huseynê Mesûdî dibêje Mesûdî çingî ew zuriyeta Sehabiyê Celîl Ebdullah îbnu Mesûd e. Sehabiyê pêxember. Silavet Xwedê lê bin. Fe El Mesûdî zuriyeta sehabiyê Ebdullah îbnu Mesûd el Huzelî. Eşîretek Ereba yê Benû Huzeyl. Fe ev yê zuriyeta wî ye. Ev yê emrê Xwedê kir sala 345 hicrî û em niha 1441 duwî hicrî ne. Wê çaxê emrê Xwedê kir sala 345. Fe ew tarîxa xwe dibêje. Du kitêbî wî hene tarîxî Muruc Zeheb ve Meadin Cewher û kitêba wî diduwê El-Îşraf we Tenbîh. Di Îşraf we Tenbîh de qala Rûm dike û qala Furs dike û qala dinyayê dike. Wextê tê eşîretit Kurda di wextê wî de dibe ler, ler, Şahincan, Cosqan, Bazincan, Hezban, Kîkan, Mestikan, Barisiyan, Bûzîkan, Cabarqe. Qala ve eşîretana dike. Ê di wextê wî de. Paşê El-Meqrîzî di zemanê Îmadedê Zingî de hinek eşîre navid eşîreti din îzafe dike. Dibê li Merwanî ye, Cak nabê caf. Dibê Cak li Werkeçî ye, li Hekkarî ye. Yanî îzafata didê. Bes li Mesûdî navê ve eşîretana gotin. Fe em nizanin kîkan lawê kê ye. Bes tiştê ez zanim tarîxiyen kî kî lefza kî bi zimanê arî yanî mîr e. Fe ez nizanim kîkan Yanî navî wî kîkan e yan leqeb e. Navî wî xêr nav e, navekî din e û leqeba wî kîkan e yan navî wî mirovî bi xwe kîkan e. We nizanim lawê kê yî jî. Lê nû eşîretê Kurda giş nizanin eşîretê wan lawê kê ne. Nehatî nivîsandin. Di wextê Selaheddînê Eyûbî de Di wextê Selaheddînê Eyûbî de eşîra Kîkan li wicûdê bû û qebîle bû û muşareke kir bi Selaheddînê Eyûbî re wextê Qudsê azadî kir sala 583 hicrî pê re bû. Bes e'malê wanî siyasî Tarîx terreq nabe lê. Zahir ez ê bêjim te hema rastî rastî. Kîkan xwe bi xwetî li hevdû nakin. Fetenazuliyê ibr tarîx ji kesekî re nakin. Zahir Mîr Xizir lawê Mîr Mihemed ew bi Selaheddînê Eyûbî re bû. Wextê Qudsê azadî kir, Mîr Xizir lawê Mîr Mihemedê Kîkanî bi Selaheddînê re bû, Selaheddînê Eyûbî re bû. Ca çima dibêjim te lazim dilê wî û Selaheddînê ji hevdû ma, înşiqaqeke di navêna we, el hev nekirin. El-muhim El-Emîr Xizir lawê Mîr Mihemedê Kîkanî li Misrê jiyan bû li Feyûm. Li Feyûm. Muerrix dibêjin ve kanet lehu iqta'at min nexîl ve eradî wasi'a. Dibê gelek erd di wî hebûn û gelek baxçe di wî hebûn û darid xurma hebûn. Eva sala 583 wextê Selaheddîn. Qudsê azadî kir. Qala kîkan kir. Di wextê Mexûl di wextê hatin Holako lawê Tolî lawê Cengîz Xan û xîlafeta Ebbasî hedimand sala 656 hicrî muerrix dibêje dibê El Emîr Nûreddîn ibn El Emîr Mûsa El Kîkanî Yanî Mîr Nûreddîn kurê lawê Mîr Mûsayê Kîkanî كان مرافقا للقبائل المغولية كان عفوا مرافقا للقوافل المغولية من أربيل إلى مراغة مراغة الإيرانة يعني مير نور الدين لقباوي بزق جير بجم بزق اما چما جير بجم بزق هندين الرحت بو لانه لفظتا كردي بزق يكين الرحته دبي چ بزقك بس نافي مير نور الدين لاوي مير موسى كيكاني آه، مرافقة كارواني مغوليات كر الظاهر كاب هارابو کاب چ هاوی بوو و نفوذی وی هەبوو ئش ئەربیل حەتا موراغە مودەتەک درێژ پاشی میر نورەدین کوڕێ میر موسایێ کیکانی المەغول قولبی ڕابوو ئاگر ئەب 76 خیڤەتێ مەغول خست ئاگر و ئەو و برایێ خوە و خالێ خوە û 50 siwar pê re. Berê xwe da Misirê. Dibê ilteheqe mea Pêpris Binduqdarî. Zahir Pêpris. Zahir Pêprisê Binduqdarî ê zemanê Sultan Qitiz û Şecertüddur wextê şerê Meğûl kirin. Kotoboxa qaîdê Meğûl wille Emîr Bayundur me'reketa Eyn Calûtê. Dibê ilteheqe mea Zahir Pêpris Binduqdarî. Eva kî dibêje? Nabulsî û Sefedî. Her du vê qisê dibêjin. Û İbn el-Ethîr Cezrî ew qala bes İbn el-Ethîr Cezrî bi herf lam tuwehm bûye. Dibê kilîkanî ye. Nabê kîkanî ye. Tuwehm bûye herf lam ziyade ye. Ew li kîkanî ye. Halbûkî Kurd jî bû yanî gerek Yani şaş bûye. şaş bûyî. Ka tabi'ê cuz tabi'ê zû Belkî belkî tebi'ê jî şaş kiribe. Tabi'ê ew kiribe. Ew li kîkanî ye. İbn el-Ethîr Cezrî nivîsandî kilîkanî ye. Tuwehm bûye. Em ê bên teqrîben berî 450 salî. Dibê bêgi di Diyarbekir û Mêrdîn. Ev yek kî dibêje vê axiftinê? Şamîlov. Şamîlov muerrixekî Rûsî ye û bi eslê xwe yimkin Êzîdî ye. Yezîdî ye bi eslê xwe. Şamîlov. Kitêbek wî heye El-Iqta' İnd el-Kurd. Yani iqtaî weke tu bêje a derebegî yid Kurda. Qala Mêrdîn û Diyarbekirê dike, dibê bêgid iqtaî di Diyarbekir û Mêrdînê gelek te'deyî li feqîr û jara dikirin. Ji Ermenya û Athûrî dilwêr û eşîretid zîîf. Yani ê xurt ê qels dieciqan. Bizabit. Belê. Dibê ev feqîr û jarana gişa berê xwe dan çiyayê Kordîkê. Çiyayê Kordîkê. Qaîdê wan bû mirovek navî Talor û navê jina wî Xezalê ye. Navê jina wî Xezalê ye û navî Talor e. Dibê li wê rê tedrîb kirin. Tedrîb kirin heta ferîzan bûn û bûn zilamid şer û cengê. Heta tekamul bûn dibê hicûm dan, hêrîş dan Bêgi di Diyarbekir û Mêrdînê. Dibê hindekiş bêgi di Diyarbekirê û Mêrdînê kuştin. Dibê bes Teymor Paşayê Kîkî. Dibê lewla en edrekehum min el xelf. Taban Şamîlov bi zimanê xwe nivîsandiye. Zahir bi lugeta Rûsî. Bes doktor Ustad Kuliyet el Adab Camia Bexda Doktor Kemal Mizhir Kemal Mizhir Ehmed ewî tercum kiriye, tercumane kiriye ji zimanê Rûsî. heta zimanê erebî. Dibêje lewla en edrekehu min el xelf Teymor Başa reîs eşîret Kîkî el qewîye dibê we ebadehum îbadeten kamile û şorişa wan feşil bû. A û ev meqama dibê Xwedê xera bike mala Teymor Paşayê Kîkî ew ê meqambêjê Ermeniya. Yanî stran ser gotin. Stran li ser gotiye û anuha jî mewcûd stran li Êrîvan. Radya Êrîvan. A gotin hege stran heye li cem te. Cem kek Fexrî heye. Dibê Xwedê xera bike mala Teymor Paşayê Kîkî. Wê çaxê ez cahil bûm teqrêmin teqrîben emrê min 16 17 sal bû. A min nizanîbû mesele çi ye. Paşê wextê min xwend û min xwend min dît. Fe dibê Teymor Paşayê Kîkî wan îbade kir. Ew siwarana bi dişçayê Kordîkê hatin, Ermenî bûn û tiyarî bûn û bi Sulmanê feqîr bûn, dibê wan fena kir. Navê stranê strana Qerdemînê ye. Strana Qerdemînê. Şerê Talorîka. Şerê Talorîka. Şerê Talorîka. Lê nu qaîdê wan navî Talor bû û navê pîreka wî, helala wî, jina wî Xezalê bû. Em ê bên tarîxa verditir. Kîkanê bi xwe yanî devera wan ê eslî eslî Mêrdîn e. Kîkanê Mêrdîn. Merkeza wan Mêrdîn e. Xwe di zemanê pêxember de û heta îro. Merkeza Kîkan Mêrdîn e. Bes dihatin aliyê Mûsil. Çi wextî dihatin aliyê Mûsil? Zivistanî. Û havînî diçûn zozan. Ji bo debrê belkî. Wela li du helalê xwe bûn. Fe Mûsil yanî zivistanî ke new'ek me herareta wê yanî germatî ye dihatin aliyê Mûsil û havînî diçûn zozan. Diçûn zozan û pezêkî kan gir reş bû. Pezêkî kan mîh diwan gir reş bûn. Lê nû pêşî dibêjin dibê mîha sipî, pezê sipî nebatek heye, gihak heye. Bi erebî jêr dibê eren, bi kurdî jêr bijin be'tof. Dibê wextê mîha sipî dixwe dinepixe, dinepixe zikê wê. Bes mîha reş wextê vê gihê dixwe be'tofê dibê nanepixe. Fe pezêkî kan reş bû û xudan xîvet bûn. Yanî tu karibê koçer bûn rehale nezale. Yanî mewqeekî wanî thabit tune bû. Ha eşîrek rehale nezale bû. Fe havînî diçûn zozan, zivistanî dihatin Mûsil. Em ê bên sala 1778. 1778. Eva 12 13 مصدرا گوتیه مؤرخد عربا عراق بين احتلالين العباس العزاوي مطالع السعود لابن سند البصري غاية المرام للعمري تاريخ الموصل العلي الصوفي العبيدي تاريخ بغداد والبصرة العبد الرحمن بن عبد الله السويدي آه، دوحة الوزراء لمحمد الرسول حاوي الكركوكلي قال لك أقوتية Erê. Ev ê ku jimartin dîroknas. Evî da ev tarîxa gotiye dibê sala 1778 Ehmed Mihemed Xelîl Paşa êkîkî dibê paşayê ne paşa bû baş axayê lawend bû. Min paşê tedqîq kir bê enu lawendî çek bû. Yanî çekê wan taybetî xas bû. Çekê lawendî. Lawendî çi bûn? Ne ceyşa eslî bûn. Wek çeta bûn. Wek çeta bûn. Hesen Paşa Hesen Paşa paşayê Bexda bû û Ehmed Mihemed Xelîl Paşayê Kîkî li menteqa Şehreban û Be'qûbe bû li Diyale. Belê. Li wêrê Kurdistana Kurdistana Iraq. Kurdistana Iraqê 8000 siwar pê re bûn. 8000 siwar pê re bûn. Wê çi bike? Wê dîfaa Bexda bike iş xezûd Îranê, iş hêrêşid Îran. Yanî tabiê Sultanê Uthmanî bû. Ziddê Îran de. Dibê di vê tarîxê de. Sala 1778 Kerîm Xanê Zind Şahê Ecem. Tere Kerîm Xanê Zind bi eslê xwe Kurd e. Bi eslê xwe Kurd e bes bû Şahê Ecem. Dibê di vê tarîxê de di vê salê de hêrîş da Besra û Besra îhtîlal kir. Kerîm Xan dayê hêrîş. A Kerîm Xanê Zind Şahê Ecem hêrîş da Besra sala 1778. Kî hukm dikir ji bindîniya Bexda heta Besra? Aîla malbata Es-Se'dûn. Evana mîrid muntefic in el Nasiriyê, miqerrê wan in Nasiriyê ye, bes hukm dikirin ji Hille, ji Babil tu heta bikê Besra. Al Se'dûn bi eslê xwe şerîfid Mekkê ne. Şerîfê Mekkê ne. Seyîd in. Bes hatin nav vê eşîretê rûniştin û tu zane Seyîd zuriyeta pêxember bûn û bi qedr û qîmet bûn, alemê destê wan maç dikirin. Fe di vê ewê de bûn mîrek û reîsid muntefic û li ew ne ji eşîrê ne. Eslê xwe seyîd in. Dibê weterede mînha Thamir Se'dûn. Kerîm Xanê Zind Thamir Se'dûn ji Besre qewrand. Ve ihtellel Besre. Paşayê Bexda Hesen Paşa bû. Midîr xezînê Bexda Ecmî Mihemed bû. Jê bêjin Mihemed el Ecmî, Ecmî Mihemed. Mendûb navêna Sultan de û navêna Paşayê Bexda de de exbara dibû tîne weke muraqebe jê digotin Selîm Surrî. Selîm Surrî. Kerîm Xanê Zind mektûbek ji Ecmî Mihemed rişand. Got harîkariya min bike ji cem xwe da ez hêrîşê ji Bexda yanî ji Besre bidim Bexda. Harîkariya min bike da ez hêrîşê etqedem bibim bên pêş da ji Besre bên Bexda. Ecmî Mihemed ciwab jê rişand got ez nikarim. Hege Ehmed Mihemed Xelîl Paşa baş axayê lawend muqeddim esakir Bexdad bû lilquwat el-geyr nizamiye yanî ne ceyşa nizamî bû yanî wek tu bê fursana bû wek çeta bû bes ew reîsê wan bû 8000 siwar jî pê re bûn. Hege Ehmed Mihemed Xelîl Paşayê Kîkî bibe hevalê min ez ê karibim. Hege nebe hevalê min ez nikarim. Li vêrê hinek muerrixid ereba teqrîben bêbextiyê lê dikin. Dibê Ehmed Mihemed Xelîl Paşayê Kîkî xemar bû, xemar bû û hez jinka dikir. Hez jinka dikir. Yanî xemar çîk bû? Meyl erê yanî zebûnê araqê bû. Bizebt. Dibê xemr xemar bû û hez jinka dikir. Dibê rabûn çûn jê re, eva muerrixid ereba dibêjin. Ebdurrehman ibn Ebdullah Suweydî dibêje û xudanê Metalî Siûdî dibêje. Bes Stanley muerrixê Îngilîzî ê da tarîxa Iraqê çekir fil usur el muzlime û tercum kir luxeta erebî Doktor Cafer el Xeyat dibêne ev yeka tune ye. Û Mihemed Resûl Hawî el Kerkûklî Dibêne ev yeka tune ye. Ehmed el Xelîl bi eslê xwe tomayî hebû bibe paşayê Bexda bi xwe û bibe tabiê dewleta Farisî. Yanî inyeta wî ev bû. Inyeta wî bû Bexda bistîne û ew bibe paşayê Bexda û dev ji dewleta Osmanlî berde û bibe tabiê Kerîm Xanê Zind lê nû Kerîm Xanê Zind bi eslê xwe Kurd bû. Şahê Ecem bû bes bi eslê xwe Kurd bû. Bes muerrixid ereba dibê çûn jêr jinik anîn û îşê me vê sohbetê tune ye. El muhim Ehmed Mihemed Xelîl Paşa baş axaye lawend muwafeqe kir. Rabû ew û İsmaîl axayê Fîlî. İsmaîl axayê Fîlî jî bi Ehmed Mihemed Xelîl Paşayê kêkê re her dua hêrîş da Bexda. Û Ecmî Mihemed Tabûrê pêncê, Tabûr el-Xamis, ev di wekê tu dibêjê id xiyanetê ne, id daxilî. Ew jî ji daxilî rabûn, dibe Bexda ewa tewix kirin. Bexda jî wê çaxê ne hinde mezin bû wek nuha. Tewix kirin. Tewix kirin. Muerrix dibêje heft heyva, heft meha. Heft heyva Bexda tewix kirin la sadir wela warid. Çûn û hatin qut bû. Ebdurrahman ibn Ebdullah Suweydî muerrixê Iraqî eslî wî min dor e, min Elbû Midellel xwe dikin Ebbasî. Dibêje Re'eytu bi ummî eynî yanî min bi çavê xwe dît îmre'etun erebîye tenheşu lehmel hîmar. Yanî dibê min bi çavê xwe dît jinkek ereba goştê ker, goştê kerî jê vedikir û dixwar. Xavî. Belê. Yani ji ber wê dorpêçê Yani bû xela qût qediya. û bû cela Erê. û bû qehet û exbarê Bexda qetiya heft meha. Dibê di vî ethnayî de Paşayê Bexda Hesen Paşayê Memlûkî rabû mektûbek şand ji Silêman Beg Şawî re. Silêman Beg Şawî lawê Ebdella Beg Lawê Inseyif Beg, lawê Şahir Beg, Silêman Beg Şawî, lawê Ebdullah, lawê Şawî, lawê Inseyif, lawê Şahir. Ji Elbû Şahir mîrekid Ubêdiyan e. Hesen Paşayê Memlûkî mektûbek jê rişand got Bexda werid harîkariya Bexda de. Bexda a gaziya min de Bexda enqid bike. Heçê muerrixid erebî ne dibê ilteqa Ehmed Mihemed Xelîl Başa مع Şah İsmaîl مع مع Sileyman Beg Şawî عند نهر Zeyale. نهر Diyale ah nuha cî mewcûd e çemê Diyale. Îca ew nabe Nehir Diyale dibe Nehir Zeyale. Zimanê wanî wê çaxê. Dibe weqeddeme lehu ta'a. Yanî elesas Ehmed Mihemed Xelîl Paşayekî kî taet ji Silêman Beg Şawî re qedim kir. Heçê Mihemed Resûl Hawî ye û Stanley ye na dibê Ehmed el Xelîl tarede Silêman Beg Şawî îla en edxelehu îla medînetil E'zemiye we ebade minhu retleyn. Îca retil nabê retil çiqase ye. Ratil sed zilam e, 50 zilam e, 200 zilam e em nizanin. Dibê ebade minhu retleyn yani du tabûr jê kuşt fena kir. İla en edxelehu ila medînetil E'zemiye. Dibê li vêrê paşayê Bexda Hesen Paşayê Memlûkî mecbûr bû rabû mektûbek ji paşayê Baban rişand. Paşayê Baban Ehmed Paşa û Mehmûd Paşa û Mihemed Paşa her sî bira bûn. Paşayî Baban bûn. Baban li mintiqa Silêmaniyê ye. Mintiqa ew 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 mintiqa ye Qereçolan û Pêşder û Bilûbexş. Soran yani. A mintiqa Soran e. Û Rawendûz û Kuwê Sinceq û ê yanî ê wê ê mintiqê ye. Dibê rabû 324 beyreq mîrê Baban, paşayê Baban 324 beyreq bi xwe re hilanî. Yanî muerrix wekî dibêjin dibê beyreqek hebû 50 zilam bû. Beyreqek hebû 75 zilam. Yanî her di bin alekê dî hinek însan hebûn. 324 beyreq. Her beyreqekê cemaetek bû. Yanî min qedir kir, yanî hesebê teqdîra xwe şexsî, yanî jimara wan ne kêmî 25 hezara bû heta 30 hezarî. Û dibê berê xwe da Bexda, da Bexda Dorpêçê rake. Aha, da tetwîqa Bexda rake. Lê binêre. Yanî hem Kurd û Kurd. Kîkan Kurd bûn. Avana Soran jî Kurd. Silêmanî hatin Soran. Erê. Îmara Baban jî Kurd. Di rê de wextê Paşayê Baban hat, Ehmed Paşa emrê xwe dê kir. Di rê de. Kê beyreq hilanî birayî wî Mehmûd Paşa. Li Bexda Silêman Beg Şawî bû, eşîra Ubêdiye û eşîra Igêl. Ji wan re dibêjin Elincade, ji Necid hatin. Eşîret el Igêlî û eşîra Ubêdiye û û ceyşa Uthmanî a da mutewaj bû, leşkerê Uthmanî a da li Bexda mewcûd bû bi qiyadeta Uthman Beg. Uthman Beg. Evana her sî ji layê Bexda. Û mîrê Baban hat paşayê Baban, Mehmûd Paşa, bi beyreqit xwe ve, 324 beyreq. Evana ji pêşiyê vil kîkan xistin, Baban ji paşiyê vil kîkan xistin, kîkan şikestin. Dibê însehebe Ehmed Mihemed Xelîl Başa Başa Xelawend. Îla Qizil Rebat. Qizil Rebat nahiyet Se'diye ye. Nuha nahiyet Se'diye nal Iraqê ye. Wextê tu ji Bexda tu derre Be'qûbe Diyale nahiyet Se'diye. Ha wextê tu berê xwe didî şer. Ha dibê îla Qizil Rebat insîhab kir. Yani şikest insîhab kir îla Qizil Rebat nahiyet Se'diye. Navêna du qewsa nivîsandîn ya nahiyet Se'diye nuha. Jêr dibêjin Nahiyet Se'diye. Berê navê Qizil Rebat bû. Dibê we min Qizil Rebat insehebe ila Qurregan. Bên qewsên Celewla. Wê çaxê navê wê Qurregan bû, nuha navê wê Celewla e. Jêr dibêjin Celewla. Dibê we min Celewla, min Qurregan insehebe ila Xaniqîn. Insehebû Xaniqînê. We min Xaniqîn Îla Mendinîc. Mendinîc yanî Mendilî. Dibe we fî rawahî Mendilî yanî li deşta min Mendilî erdekî rast e milê xidme kiriye. Dibe devereke jêr dibêjin yedî du gurman. Yedî heft e. Seb'a, heft e û du gurman ez nizanim aş e. Değirmen, bi Tirkî dibên değirmen. Du gurman. Erê, Yani aş. mintiqetu tawahîn seb'a. Yani devera her heft aşa. Dibê fî mintiqetin tusemme yedî du gurman. Tawwequ Ehmed el Xelîl min kafeti cihat. Dibê hewa wek daîrê dora wî hewt bikin. Û bikujin û bikujin. Pişkîkan. Yanî ne kemî nehsidî heta hezarî û hege ne bitir jî bi. Cemaeta kîkan hatin kuştin. Qey şensêwanî bi şûn di vegeriyana tune bû. Tune bû tewq kirin. Dorpêç bûn. Dorpêç bûn. Hinu tewq kirin. Ceyşa Osmanî a dal Bexda û eşîra Ubeydiye û eşîra Igêliye û mîrê Baban hat 25 hezar siwar heta 30 hezar siwarî 324 bayreqe bi xwe re hilanîne. Wê bibin çi? Şikestin. Wextê şikestin wan tewq kirin û bikuj û bikuje. Yanî eva ekber ferman bû. Fermana mezinî mezin bi serê kîkan hat. Yanî teqrîben hezar zilam hat kuştin. Û 200 zilam jî esîr bûn. Dibê ji 200 zilamê esîr hem 12 e'demu ithna eşere reculen min xîreti ricalatihim. Yanî ji 200 esîrî zilamê hêja hêja îdam kir. Erê, ê pêşkêşê wan, Ê serokê wan. pêşkêşê wan. We mennew alel baqîne bil itlaq. Yê din berdan. Kîkan li vêrê bûn çi? Şikestin. Fermana wan ji dewleta Osmanî rabû. Ê xêr tê hebû, berê xwe da Mêrdîn. Ê lingid wî dişixulîn. Ê dinigid wî dişixulîn. Belê. Îca li vêrê Stanley El-Iraq fi l-Usur el-Muzlime dibêje وكان خالد أغلكيكي خالد أغلكيكي غير موافق بالتمرد على الدولة العثمانية يعني ناذبو أحمد محمد خليل باشا كيكي ببا هذالي كريم خاني زند وتمردي بك الدولة عثماني خالد آغا آه الوجهي سكني Yani dijî wî bû. آه دبي خالد آغا Gotî nek yani آه Xalid. ذيك Erê, نكا erê. دبي خالد آغا ش أحمد الخليل قحري يعني سلبو دبي انعزل بقيادة 73 بيرق ها والله هي كتاب وضحناك Yani دبي خالد آغاية كيكي موافقة نكر وقوتو عائلة وتو كيتك وتو دولة عثماني تمردتك وتدبي هبالي شاهي عجم وتو يعني إنسانك تموقع خوهي وتلشينا خوي وتقايد ومقدم عساكر بغداد للقوات الغير النظامية تشما ذي كيتك دبي خالد آغا موافقة نكر وجي عزل بو بحفتي وسيا بيرقة Xalid Ağa bi 73. خالد آغا Erê. ومشاركة جيب شير نكر Yani iştirak nekin. اشتراك نكر بشير Vegeriya Kızıltaş. المهم كي كانش كيستن اي خيرتي هبو تشو مردين اي خيرتي تنا بو خدنا بعشيرتها دفشارتن باشي الفيري كومبون الفاغون ددما كربتلي. Li vêrê kom bûn û ê xêrtê hebû berê xwe da Mêrdîn. Yanî ema Mamo Hecî bibore ana bi gelek eşîra çaxa ê kîkî li Bakurê Kurdistan em hevpeyvînê dikin dibên pêşiyê me ji Mûsil hatî demekî ev şer bû yani Bexda Mûsil. Eva eva wextekî muteexir e tera wextekî muteexir e yani sala 700 1778 De hesê bike teqrîben dibi 245 sal. Ha rast e. 245 salek e. Ha 245 Bingeha teva ew yani ji wê tarîxê bûn çûnê. Ji wê tarîxê şikestin û çûn. Ev di li va gundana kom bûn xwe veşartibûn. Belê. Ji meczerê Yani ji ber bû dijminê dewletê. Erê bû dijminê dewletê. Wekî mehkûm xwe vedişêre û jî xwe veşart. Îca li dewletê efo da. Rabûn li va gundana kom bûn. Piştî li van gundana kom bûn Axayekî kan li vê mintiqê li cem Simêliya bû. Îskan Axa. Yanî ê kîkanê Kurdistana Başûr Simêlî bû. Ê li vêrê. Ê li vêrê Simêlî bû mala Îskan Axa. Îskan Axa temerudî kir ceyşa Uthmanî. Tecinîd neda wan. Yanî zilamit xwe nedikir cindî. Temerud dewla Uthmanî kir men'e kir. Eskerî neda. Û talana jî dixist. Talanê karwana dixist. Fe dewleta Uthmanî. Apê min tabe ev dever dijnê şora kîkan. Ev dever ji Bedriyê ser kiriye. Û piştî şerê wî xelas bûye Quds. Yani a a eva herêma kîkan bû zemanê Ehmedê Mihemed Xelîl Paşa. Vêrê bû kîkan. Her ji mintiqa Bedriye tu bigire û ew Yezîdî û Tiyarî muxtelat bûn. Yanî têkele bûn. Yezîdî û Tiyarî û Kîkan. Bes ev gundid Ereb nuhalê giş gundid Kîkan bûn. Heta mefreqa Tilkêfê. Mintiqa Qosiyat û Tilkêfê. Piştî fermana wan rabû Ereb tê dijîn. A piştî fermana wan rabû û ew çûn. Îca Cihêş hatin û Hedîdî hatin û Hubêt Tey hatin û Elbûmena Elbû Rebî'e nehatin û hinek Ugêdat hatin û bûm şekil. Bes eslê wê gunditkî kan bûn û heta nuha navid wê Kanî Şêrîn, Gir Ishaq, Sê Mehle, Xerab Kemberê nuha navid dikin Xerab Kuber. Bab nît yanî ba nayêt. Batit yanî ba têt. Nuha navid dike batit yanî ba têt. Bab nît yanî ba nayêt, ba têt. Ba têt û ba nayêt. Hererê Hesen Celad û ev gundana ku gund dikî kam bûn. Tu heriş mefreqa Bedriye bigire cem Bedriye. Tu heta bikê mefreqa Tilkêfê û Qosiyat. Eva ku gund dikî kam bûn. Ev şara Yani nebû. herêma Mûsil. A herêma Mûsil, şemal el Mûsil. Yani başûr e. A bakur yan ba A bakurê Mûsil eşîra kîkan bû. Bes di vê şerî de Tofana kîkan hat, tofana wan hat. Ê çû Mêrdîn çû Mêrdîn. Yê dilvêrê man min got te Îskan Axa Simêlî bû, bû axa. Îskan Axa ji hikûmeta Osmanlî wî îdam kir. Li vir îdam kir. Li vêrê îdam kir. Li miqabilî Sûq el Ettarîn. Wextê tu cisrê hesin derbas dike, cisrê hesin ewliya tu derbas dike de ê Îngilîzî çêkir sala 1934. Berê dar bû. Cisrê dar bû, texta bû. A a karwan ser diçûn da Alwêrê li miqabilî Sûq el Ettarîn qunsulya Îngilîzî li wêrê bû. Alwêrê Îskan Axa îdam kirin. Piştî Îskan Axa îdam bû lawî wî hat Şêxo Axa hukum kir. Piştî Şêxo Axa çû emrê Xwedê kir Ûnis Axa hat Ûnsê Şêxo. Piştî Ûnsê Şêxo emrê Xwedê kir Ebdilkerîm Axa hat. Ebdilkerîm Axa, lawê Ûnis Axa, lawê Şêxo Axa, lawê Îskan Axa. Ebdilkerîm ziîf bû, Bekir Axa, Şukurî, hevrekiya wî kir. Piştgiriya wî kir yani. A, piştgiriya wî kir û jê stand. Belê. Hevrekî, ne piştgirî. Belê. Hevrekiya wî kir, ziîf bû ev aîleta, ziîf bû, fe Bekir Axa jê stand. Mezinantiya kîkan ket destê Şukurayê. Ket destê Şukurayê. Ê Mûsil. A, îca Seîd Axa hukum kir, Bekir Axa bû di wextê xwe de. Paşî lawî wî hat Seîd Axa û Milhim, Milhim Axa birayê Seîd. Ha, paşayê Mehmûdê Seîd, Xelîlê Seîd, paşî Ûsiv Axa hat. Paşî Şêx Salim hate vî li Bayboxê wextê li îdamê çû û nuha Şêx Yûsif. Mamê Hecî ana li Kurdistana Başûr a Iraq çend eşîrê kîkan hene? Li vêrê. Li vir, li cem we. Li vêrê li cem me teqrîben. Kîkan konfederasyon li ji xwe. Li vêrê Simîlî ne û Şukurî ne û Necarî hindik in. Malek Serxwanî li vêrê ye. Malek Omera li vêrê ye. Kêm in yimkin hema malek e. Yek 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 malbat e. Li vêrê tune ne. Bes gul Sûriye ne. Al Omera pir in li Sûriye teqrîben 12 13 gundin cemaeta Silêmanê Hecî Mensûr. Serxwana li Sûriye pir in. Remaka pir in. Hîskan e. Azîzan pir in gelek. Simêlan e. Necara teqrîben du gundin siyê ne. Bes necara el Tirkî pir in. A el Tirkî pir in. Yanî hinek şindax li Sûriyê pir in û hindek şindax el Tirkî pir in. Niha şikurî el Tirkî pir in. Li Sûriyê hindik in. Yanî mal in, bes mal in. Mamo Hecî li cem kîkan ji xwe got yanî merkeza wê Mêrdînê. Li cem me bûn ana du qisim dibê kîkan xeleca girşî xeleca jî şaxê kîkan e. Ew jî ew jî dîroka wê belkî temaşevan ji hev dernexin tu karî bi ji me re bêjî. Wellahî ez nikarim dîroka wê bidebit baxêm û bêjim rubama Ustad Fexrî da çûyî Tirkî û hatî û gelek kiriye. Bes tiştê ez anim tiştê ez anim tu zanî çi eşîr bi çi eşîr bi ser axatiyê û ser zeametê li hev dikevin. Tu dibînî eşîr înşeq dibe. Dibe du behr. Behrek tabiî vî ye û behrek tabiî vî ye û ew nefsa eşîrê ye. Fexelê jî bi eslê xwe kîkan in. Fe ez nizanim wextê Delî Mîrxanê Kîkî hat kuştin, Delî Mîrxanê Kîkî wextê Bozê Kemala leno te'deyî kir Delî Mîrxanê Kîkî Gulîd Eyşe Xatûn jê vekir û bexnaqa wê qetand. Û zilamit kîkan gotin, Axa, em hatine talana dixin, em nehatine te'deya li jinka bikin. Wî hêlan. Yanî qaydak dijminayê hebû li gor wê dikirin wê çaxê. Erê got, hatine em li talanê eşîreta bikin. Namûs qutsal bû cem Kurdan. Em nehatine te'deya li jinka bikin. Rast e. Eyb ji te re tu te'deyê li jinka dikir. Û jê qeherîn. Jê qeherîn û wî hêlan. Kemala wextê dîtin eşîra wî wî hêla li dorê zîvirîn û wî kuştin. Wilo nikarîbûn wî bikujin. Mezinekî kam bû? A. Delî Mîrxanekî kî digotin eslî wî serxwanî bû. Dibê li vêrê bû înşiqaq. A li vêrê bû înşiqaq. Şukura got em ê bibin axa. Simêla got em ê bibin axa. Serxwana got axatî a me ye. Remaka got em. Omera got em. Filana go em, filana go em. Rûspiya dît wê eşîr hevdû fena bike. Wê bibe fitne û wê eşîr hevdû fena bike. Gotin ne hûn û ne hûn û ne hûn û ne hûn. Va malek seyid pismamit pêxember in û di nav me de nişbav û bapîr de Wela wê ew bibin axayê me. Rabûn mala ristê danî. Îca ez nizanim di vê tarîxê de bû yan tarîxa berî wê bû. Xeleca ji kîkan vebûn. Ew bes bi eslê xwe kîkan in. Xeleca bi eslê xwe kîkan in. Ha şaxa kîkan in ew. Şaxa kîkan. Kîkan eşîrek mêj ve ye. Yanî tu nikarî tarîxa wê a nuha şindaxit kîkanî nuha. Gi tarîxa wan 400 sal û 500 sal e. Ne zêdetir e. Baş e. Hecî eşîra kîkan berî pêxember bû. Berî pêxember bû kanî. Yanî ez nikarim baxêvim lê enû mu mustened tune ye. Pêşî di me. Pêşî di me digo wextê Nûreddîn Biziq Nûreddîn Biziq lawê Mîr Mûsa wextê murafiq bû karwanid Mexûl Ji Erbîlê dibir Muraxe û paşî temerudî kir û agir bi xîveti di wan xist û gihîşt Zahir Pêprisê Bunduqdarî dibê Sûrçî li wêrê man. Her bi eslê xwe kîkan in. Sûrçî. Bes çi ye min tarîxa îthbat min tune ye. Pêşî di me wa digotin. Pêşî di me wa digotin. Ê bes eva muhtacî mesder e. Lazim mesderek hebe. A lazim tesdîqek hebe. Ma nuha hema şindaxid milan. Bira bêjin em ji çi eşîrê ne. Eşîretê Kurda melûm in. Ev qedîm. Yê yê girîng kîjan yê mezin Mamê Hecî? Mesela Kîkan yek ji wan. Kîkan yek ji wan e. Hezban. Hezban. Hezban yek ji wan e da Selahedînê Eyûbî Hezbanî ye. Ler. Ler. Şahincan. Cozqan. Bazincan. Barisiyan. Mestikan. Cobarqa. Eva din Nişawre. Bûzîkan, Celalî, Celalî. Celalî li cem me jî hebû. Heta ev bernama paşî min bi Hemo Celalî re kir. Got pêşiyê me ji Kurdistana Başûrê. Hemo Celalî Şanişê gundekî. Celalî yanî teqrîben galibiya wan li Îranê. Gundekî Nisêbîn Şanişê me bi wan re kir. Ew jî digot Digot bavpîrê me bi penaberî hatine sirgûn bûn yanî digot ka ji xwe îsyanê Celalî jî dîrokê de hene wexwendî belkî yanî hene Celalî bû jiyanê. Ya tu zanî piştî vê tarîxê piştî Mesûdî û Istixirî hat Meqrîzî û yanî piştî wan lawê Etîrê Cezirî wan piştî wan navit xêr eşîreta jî anîn Merwanî Nefsa dostikiyan e. Yizolî, Werkeçî ciwana jî qedîm in. Ciwanî ye. Qedîm in. Navê eşîra Caf, Şembekî, paşî hat Beşnewî. Buxtî nefsa wan botan in. Buxtî. Ey me dibêjim nefsa wan botan. Hemîdî, Eqra Hemîdî. Niha Zêbarî bi eslê xwe Hemîdî ne. Zêbarî bi eslê xwe Hemîdî ne û bi eslê xwe dibin Hezbanî. Yanî mercea wan Hezbanî ye. Mercea wan Hezbanî ye. Hege dostikî bi û hege zêbarî bi. Bi eslê xwe mercea wan Hezbanî ne. E bes tu zanî muerrixit Kurdan nenivîsandin ensab. Nenivîsand yanî eşîra filan, şindaxawê filan û filan û filanê negotin. Û nenivîsandine. Û nabêjin jî meselen kîkan lawê filan e, lawê filan e, lawê filan e. Metel zêbarî lawê filan in, lawê filan in, lawê filan in. Berwarî lawê filan in, lawê filan in. Nenivîsandine. Yanî du îhtîmal heye Mamo Hecî. Yanî ya dîroknasiya wan kêslanî kirine. Ya jî nivîsandine ji ber tevî ana arşîw dewlet muhefaza dikin. Ji ber gi demek dirêj yanî dewleta wan tune bû ew arşîwan wan muhefaza nekirine. Di şera di, di cenga di ew lexw bû yanî hatî şewitandin ya hatî dizên. Kek Fexrî wê tişkî bêje. Di dîroka efo di dîroka kîkan de arşîfa 43 dewleta li arşîfê Osmanî mewcûd li Stenbolê. Min peywendî bi wan kiriye Belga bi pere difiroşin. Heta îro 170 belge ji min hatine bi dest. Beşek jê tercüman kiriye, beşek jê tercüman nekiriye. Bi zimanê Tirkî pîtên Erebî. Ez vê didim xuya kirin. Kerem kir. Keremdar be. Erê ama hecî. Dewleta Osmanî, tu dibê Erşîfê Osmanî. Erşîfê Osmanî, Osman lawê Artugrul. Yanî tesîsa xwe danî Tu kare bê ew bizabit sala 699. Tu kare bê 700 hicrî. Em nabe 699 700 hicrî bû û vir de. Em qala berî wê dikin. Yani tarîxa Osmanî ne tarîxa qedîmî qedîm e. Erê berî wê Selcuqî hebûn, Buweyhî hebûn, berî Buweyha dewleta Îslamî bû, Ebbasî bûn û Emewî bûn û û berî wan heta Erebê cahilî. Heta berî pêxember jî bê. Bes ereba ji xwe re nivîsand lê nû ciwamê re na hukum kirin û retibandin. Ji xwe re çêkirin. Kurd muerrix muerrix û nesab û nesab yekûn bi esra zanibe filan lawê filan e lawê filan e lawê firan e kurê filan e kurê filan e tu neyê di nav Kurda nehate nivîsandin. Eşîra Kîkan e. Eşîra Hezban e. Eşîra Sindî ye. Eşîra Gulî ye. Bes bi devkî ye. Bes bi devkî ye. Gulî lawit kê ne? Nuha eşîra Gulî ya. Lawit kê ne? Tu nizane. Sindî Sindî lawit kê ne? Tu nizane. Kîkan lawit kê ne? Tu nizane. Zêbarî lawit kê ne? Tu nizane. Be çi ye? Hinek umûr hene tê gotin. Meselen herkî herkî bi eslê xwe milan in. Ev eslê xwe milan in. Zên milan ne ji eşîretî di mêj ve ye mêj ve ye. Baş e milan vedigerin ku? Lazim vegerin eşîretî di qedîmî qedîm. Êş mêj bi mêj bi. Bes kesekî nenivîsandiye. Namê Hecî wele sohbeta we destê me jê nabe bes dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû. Înşallah hevpeyvîna me yî bi we re wê berdewam bike. Heger destûra we hebe em ê bernameyê biqedînin. Ser serê me û ser çavê me û. Çavê we ne ji Xwedê ji we razî. Belê temaşevanên hêja wekî hûn dibînin Mamê Hecî Salih bi rastî jî di derheqê kîkan de me xwest îro em pêr hevpeyvînê bikin. Çunkî di her bernameyê de behsa kîkan, milan, xeleca, begara û behsa eşîrê cuda cuda konfederasyonê cuda cuda tê kirin. Me jî xwest îro ev konfederasyona kîkan naveroka wê em vekin ji ku tê çunkî eşîrê heta niha ku me bi wan re hevpeyviyên kirî muheqeq di nava peyvê xwe de behsa Mûsil, behsa Kurdistana Başûr dikin, dibê bavpîrê me ji wir hatine ya Tirkî ya Sûrî yanî cîkî dîrokî di jiyana kîkan de, di dîroka kîkan de cîkî dîrokî yê Kurdistana Başûr heye. Îro Mamê Hecî Salih di wî warî de me ronî kir çima kîkan bela bûne, çima ji vir goç kirine bûne penaber, bi rastî jî agahînî ku heta niha belkî me nebihîstibû dan me. Ez bawer im agahiyê ku dan hûn ê jî jê îstîfadê bikin. Temaşevanên hêja em li Kurdistana Başûr ya Iraqê ne, em li parêzgeha Mûsil in. Me bi Mamê Hecî Salih re hevpeyvîn kir. Sedem ev herêm yanî lîbasê wan xisûsî amê bi wan in, xasê bi wan in. Bi rastî me jî li gor lîbasê wan lîbas li xwe kir, bername pêşkêşî we kir. Bes dema ji bo bernama me hatibû veqetandin, bi sedem ku bi dawî bû, em ê jî li vê rê bernama xwe biqedînin. Heta hevgihîştina bernamakî dê tengî û taliyê nebînin. Her şad û bextewar bin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.